Lamya Rustam rêberiya Kongra Star ya Nahiya Girkê Legê. Em îro haziriya 8 Adarê dikin. Em li vir haziriya wê dikin, em li hola Sîpan in, Sîpancan in. Em wek haziriya 8 Adarê em ne îro dikin. Em ji 23 heyvê ve me dest pê kiriya, em semînara didin, em haziriya wê dikin. Nav milet hemûyê jî me da wek muhadara em didin. Niha jî em haziriyê dikin, em li vê derê em wek siba me şahîkê bideynin. Şahîkê em ê pê bixin 8 saet dihê nîro. Şahîk jî dest pê dike, rastî jî em destpêkê 8 Adarê li Rêber Apo pîroz dikin. Rastî jî azadiya jinê bi azadiya Serok Apo em dibe heta Serok azad nebe, jin jî azad nabe. Em li vir jî em zor spasiya hola Sîpancan dikin, rastî jî alîkarîka baş dama. Em 8 Adarê li Serok Apo pîroz dikin. Li jinê di çepara da li YPG em pîroz dikin û em çi jinê got niha di kar û xebatê de çi saziya de em pîroz û bimbarik dikin. Em li malbatê şehîda pîroz dikin, li hevjinê şehîda pîroz dikin. Helwest û kaniya dozê ye, êş û keda sersalê ye. Helwest û kaniya dozê ye, êş û keda sersalê ye. Ev welat, ev welat, ev welat, ev welatê min û te ye, ev welatê min û te ye. Navê min Semîra Yusuf e. Ez Komîta Perwerdeyê ya Kongra Star im ya bajarê Girkê Legê. Ji xwe destpêkê de em 8 Adarê li rêberê rêbera Serokatî em pîroz dikin û li hemû jinên cîhanê em pîroz dikin. û sibanê weka her kes dünya hemû pê dizanê 8 Adarê ye. Roja tekoşîna jin e, roja berxwedaniya ku jin dike. Di hemû astan de berxwedaniyê dike ji bo jineka bero bi azadiyê de diçe berxwedaniya xwe dike ji bo hemû jinên cîhanê û em jî weka komîta perwerdê di Girkê Legê de tevlî zîna bajêr dibin. Çalakiyê ku em dikin jî ji xwe me destpêkê weke komîte jî me semîner li hemû gundê derdor û bajar me dane û em bajêr dixemilînin bi hemû rengê jinê bi wêneyên hemûn hêzê me sûretên yê rêbertî em hemû bajêr û cihê ku şahî lê tê darxistin jî em bi reng dikin ji bo em di biharê de ne jî ji xwe rengê buharê ne hemû. Sibenê şahiya em li vir dar dixine şahiyekî em hêvîne ku bi coş bê hemû jin tê de hazir bibin. Him haziriyê.